Encûmenî Niştimanî Kurd li Sûriya. Em spasiya amadebûna we dikin. Her wiha em spasiya nûnerê nûnerê Encûmenî Niştimanî Kurd li Sûriya dikin ku îro amade ne ji pêşiya vê malbenda biryarê bo ku em dengê gelê xwe bigihînin cîhanê bi giştî ku îro gelê me di rewşeka awarte û nazik de derbas dibe. Nemaze piştî wa êrîşên hovane yê conta Tirkî û grûpên terorîstê yê derve yê ku yek ji erkê wan e talan kirin û diziya malên xelkên sivîl. Em weke Encûmenê Niştimanî Kurd li Sûriya digel ku em biçikdar in di vê komîta destûrê de ev komîta ku aniha li dar dikeve ji bo çêkirina destûreke nû ji Sûriya bi giştî re digel ku rêjeya gelê me rêjeya ku nûnerê gelê me tê de hindik e lê em wê baweriyê de ne ku wê gelê me dengê xwe bigihîne. Va dewletên zilhêz û netewên yekgirtî bo ger mafê me mafekî rewa ye, em jî weke miletekî aştîxwaz in, ne şerxwaz in. Me ke alîkarî kiriye di avakirina dewleta Sûriya de, di destpêka serxwebûna wê na de, îro jî em kar û bizavê dikin ji bo çêkirina destûreke nû di hundirê Sûriya de. Bo mafê hemû gelan, hemû pêkhate tê de tê de hebî. Ev gelê he destpêka serxwebûna Sûriya de ew tûşî projeyên nêjadperest û yasayên nerewa dibin. Ji 60 taybet hatina partiya şofînî ya Baasa dîktator ya ku çendîn projên nêjadperest û yasayên nerewa li ser gelê me disepandin. Lê ev gelê he bi serkêşiya tevgera wî ya siyasî di hundir wê Kurdistana Sûriya de serê xwe netewandiye, kar û berxwedar kiriye li dijî va siyasatên nerewa yê gon ku li ser me dihatine sepandin. Îro em li vê dê amade ne li pêşiya vê malbendehan ku em dengê vî gelî bigihînin netewên yekgirtî ku ev Sûriya ku werê bi çi rengî bê, ne Sûriyeka yek alî bê, ne Sûriyeka yek ziman bê, Sûriyeka demokrat û federal û lamerkezîka siyasî di hundir wê destûra wê de bê nivîsandin ku mafê gelê me û mafên hemû pêkhatên di hundir wê Kurdistan di hundir wê Sûriya bi giştî de werê parastin. û ew ricê me ku bi sedan û bi hezaran şehîd ketin xelkên Sûriya bi giştî ku ew ricêm dûrî desthilatdarê bikeve û desthilatdareke rewa demokrat werê avakirin di hundir wê Sûriya de. Em weke nûnertiya Ewropaya Encûmenî Niştimanî Kurd dubare spasiya we hemû dikin amadebûna we dikin spas ji guhdaribûna we re.